Em niha li Qaymeqamîya Şingalê ne li Nehya Feydê li dor rêkeftina Şingalê heke ev salek bi ser wê rêkeftinê de derbas dibe. Di van her du rojê derbasbûyî de heke ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hate ragihandin heke ew xalên wê rêkeftinê hinek jî ketîne di warê cêbecêbikirinê de lê li aliyekî dî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew xal red kirin û got hîç xalek heta niha ji rêkeftina di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê neketiye di warê cêbicêbikirinê de. Li vê derê em ê ji Qaymeqaymê Qeza Şingalê Berêz Mihemed Xelîl bipirsin li dor rêkeftinê li dor rewşa Şingalê ka niha rewşa Şingalê çawa derbas dibe û her dîsan xalên rêkeftina Şingalê jî ka ketine kê derê gihayne kê derê. Berêz Mihemed kirim ke vê derê demê te baş bê. Hikûmeta Iraqê dibêje çend xal ji wan hatîne cêbecêbikirin û ha şenek xala ji wan heye heke hatibine cêbecêbikirin? Na, nexêr yek xal nehatiye cêbecêkirin û yek axiftin jî nehatiye bo ku ke ser erdê bête karkirin. Ew rêkeftineke pîroz bû, daxwaza milet bû, destûrî bû Iraq, qanûnî bû. Dewletê zor bi hêz piştgîrî kirin, UN hazir bû. Bi her pênc xala ve ku îdare û emn û xizmetguzarî, vegeriyana awara û derêxistina wan hêzên neşer'î. Heta niha bi rastî hikûmeta Iraqê dibêje wekû bernameyê nivîsandin. Dibêje ser kaxezê dibêje me cê bikirin. Wekû ka ev malûmateke nadurust e. Duhînê berêz de berdevkê jora opozîsyona Lîwa Tehsîn El Xefacî goma hatiye cîbecîkirin, nexêr, ew ne rast e dibêje. Şingal heta niha jî xelkê Şingalê nikarê vegerî. Ew rêkeftin çêbûye xelkê Şingalê vegerîba. Ew xelkê ke hatiye tomarkirin û ke hemû îcraat hatine wergirtin û çûne li cana pêşwazî kirê 2500 polîs heta niha yek jî nehatiye damezrandin. Heta niha pkk jî miqeratê xwe çol nekirîne. Bi tirb qewet bûyîne, hêzê xwe qewet kirine li şaxê de, li çayê de. Em daxwazê dikin wekû hikûmeta Iraqê tiştekî dibîjêt cîbecî bête kirin ne wekû pêleyskakê me bête kirin, ne wekû înşaiyekê ser kaxezê bête. Em dibînin me îro jî beyannameke tund û tîj ser vê dawê kirin, daxwazê dikin rêkeftin wekû emel bête cîbecî kirin ser erdê Şingalê û her sê şirîk hazir bibin. Çi xal hatiye cîbecî kirin jî her sê şirîk kî ne? Hikûmeta Îtîhadiye, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, Hikûmeta UN e, Xatûn Cinîn Xan ew jî ke hazir bû û me da me diviya wekî me Şingaliya vî îdara Şingalê jî be wekû şirîk be li vê ewê de belê me ragihandinê wekî demê hatiye Imzakirin ev saleke ser vê rêkeftinê re. Ger çima re behsê li wê yekê bikî, di plana hinek aliya de heye heke ew rêkeftin bête hilweşandin? Belê, belê. Hemû hêzêd xwe, ew hêzên ne şer'î pkk û mirîdêd pkk û hindek hêzêd milîşyawî silahên min filet li beyana min de îro min beyan kiriye. Ewan Wekî gotî daymen asteng e li ber vê rêkeftinê de lê nekev rêkeftin çi cê wan namîne ya ke hikûmeta Iraqê rast bigota ew rêkeftin cîbecî bibe ew nedimanê li wê rê de ew van hemû pê astenga û dizextêl bi rêka çi ji hevalbendê wan da ev rêkeftin cîbecî nebe da wez'ê Şingal da Şingal bête wekî Memerekî, melavekî amin bo bazirganiya wan û memnûata bazirganiyê pê bikin û û bo xwe cekî stratîcî de. Eger ji me re behsê li rewşa Şingal kî niha jiyana xelkê Şingalê wê vegeriyayî çi jî nava kampa û çi jî Şingalê niha çawa ye jiyana xelkê Şingalê? Em daxwaz dikin yanî ji hemû cihata bibine harîkar bo xelkê Şingalê, jiyana xelkê Şingalê 40 kampa û 40 vegeriyana Şingalê jiyaneke xerab e. Yanî bi rastî teqsîrek heye ji qibelê hikûmeta federalî, ji qibelê munezematê dewlî, ji hiqûqil însan beramberî xelkê Şingalê. Wez'ê wan ê emnî li wê dirê wez'ekî lewaz e. Fişar li ser heyne li Şingalê. Hêzên ne şer'î karê xwe dikin, reftara dikin, xelkê dikujin, xelkê direvînin, hepsê dinehînî heyne ber çavê hêzê Iraqê li wê rê jî me rêz heye. Ya dîtirê li mixeyemata jî de teqsîriyeke wazih heye. Dergehê zivistanê ye, lojistiyat kêm nînin. Kilo cisya tê bo jiyana wan bo zistanê çêt sihî, çêt xidmetguzarî, çi sûtemenî. Wizareta Hicre û Muhecirîn Îttîhadî wizareke faşil a. Ew ê ew ê însanê çû pêngav beramberî wî xelkî na navîtine xelkê Şingalê. Bi sebeba wî xelkî bo çi exlebiya wan jî çima hemû Kurd in û exlebiya wan Êzîdî ne jî. Ji ber vê kê jî bi rastiyeke qewmekî dî ba, mikewnekî dî ba. Me dît çawa Wizareta Hicra Muhacirîn îhtîmam da bi malê DAIŞ û çû ji holê vegeriyan û niştegî kirin li Cetha û xizmetguzarî bo re tewfîr kirin. Ew şerma şaşî bo wê vedigeriyê. Rîsala wê xelet bû. Rîsala wê geleke zidê însaniyetê û mezlûmiyetê bûn. Ji ber vê kêşî em daxwaz dikin wekû vî dergehê zivistanê careke dî jî hikûmeta Herêma Kurdistanê heta karîn texsîr nekiriye. Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî rolekî baş berjewendiya xelkê Şingalê de derbas dike. Em daxwaz ji Munezematê Dewlî kin bi quwet bên bi hawara Şingalê ve bên. Heta niha jî eva bi sedê kîtaba me çandîne bo wan lê tireke gazê nehatiye. Em ê muwadê xîdaî wan wekû ka berî niha tata belav kirin nehatiye. Koçberên Iraqê biryar da 20 lîtera li ser van awarê nav kampa dabeşka û awarê jî vê kê qebûl nakin bijîn 20 lîter ji çi reyna. Bi rastî wekî çi mesele dane midîrê tewzîatê Mûsilê kirî got me 50 lîtrî bidinê vîca em nizanin kî jî rast dibêje kî jî derew dikin. Ew 50 lîter jî bo Bo kampayê yanî bo her malekê bîtaqekê û çar çar wecbeyî ne û bê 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 pare ne. Xelkê me Şingalê vegeriya yanî ew ji sed lêtre bi sed lêtre du wecbayî ne. Ew jî herêk 15,000 dînarî ye. Û xelkê me ji derveyî kampa ji elesas bi vê rêkê bela hatan we rotîn û ev dehê kitaba me şandîne û du cara min seredan kiriye tiştek hetan wan cîbecî nehatiye kirin. Ev e bi rastî vegeriye çi vegeriya namê di xelat û risalê di xelatê û xwendina xelat wa ne mirovayetî ke Wizareta Hicra Muhacirîn beramberî xelkê ê Şingalê yê vegeriyayê Şingalê Wê li nêv kampa de mayî û yê ji derveyî kampayê de ev rîsaleke xelat e. Zor berêz Mihemed Xelîl wekû Qaymeqamê Şingalê me re bû li dor rêkeftina Şingalê û rewşa Şingalê heka ev serê bi tir ji heft sala ye digel komkujiya Şingalê heka heta niha çendîn gorên bi kom li Şingalê heta îro nehatîne hildan û rewşa Şingalê îro gelekê gelekê xerabî derbas dibe. Belê.